Îro piştî ku ew dexta mezin û zexta mezin li ser îdara Trump bû û bi taybetî ji Kongres û Senator û Pentagon û ragihandina Amerîkî û piştî ku mesela ezla Trump çêbû piştî telefona ku bi reîsê Ukrayna re kir û meselê tedexula Rûsya ya hilbijartina Amerîka û ser de va mesela vekişandina Amerîka nişkav da ev ev hemû li serê Trump hatin û Trump kete metirsiyê de ku Trump ji seroketiyê rakin. Ev metirsiyeke cidî bû. Trump êdî û çinkî hilbijartin nêzik ma salek ma hilbijartin bibe dike dîsa bêje binêrin min Tirk sekirandin Kurd nayêne kuştin dikê va yanî Ji xelkê xwe re, miletê xwe re bêjê, yanî derziyên bencê dide milet û dide me û dide her kesî ye. Yanî min Tirk sekinandin, min kir, dibêjê min kir, ez bi ezameta xwe, Trump wisa deng dike, min bi ezameta xwe min Tirk sekinandin, min komkujî sekinandin, îro Kurd nayên kuştin. Û û dibê û dibêje bila Kurd vekişin yanî ya muhim li cem wî goştdeniyê re dibêje binê Kurd nayên kuştin. Ji bîr kir îro li li cem me rêveberî heye li cem me sîstemek heye ya muhim ji me re îro ya ji me re ya muhim va sîstema ye. Sîstem ku here em giş çûn. Gotineke Kurdên Bakur heye Kurdên Tirkî. Wexta ku dewleta Tirk wan dikuje yan wan dixe zindana de yan wa Wêran dike. Dibêjin ne ku dewlet me dikuje ye. Ewna wextê ku dibêjin dewlet yanî dewleta Tirk. Dibêjin ne ku dewlet me dikuje ye. Dewleta Tirk. Vaya bêdewletî me dikuje ye. Heger em bi dewlet bana, dewlet an federalî ango çi ba yanî em xwedan îrade bana, em bi dewlet bana, îro Tirkan û ne Ereba û ne Farisan kesî nikarîbû me bikuşta. Li Başûrê Kurdistanê leşkerek Iraqî dikare Kurdekî bikuje? Na. Îro li Rojavayê Kurdistanê leşkerekî Esed dikare Kurdekî bikuje? Na, nikare. Çima çima nikare? Çimkî sîstemek heye, îdarek heye, leşkerên me jî hene. Em ne ku bê xwedî ne. Emrîka işte Trump dibêje ez ez ê vegerim ji bo petrolê. Emrîka a ku dev ji petrola Iraqê berda, Iraqa Iraqê rojane ku 7 heta 8 milyon bermîl difiroşe, biburin 4 milyon bermîl difiroşe Iraqê, dev ji petrolê berda hat hatiye da ku 300 hezar permîlê neftê ji xwe re bibe. Îro Amerîka di firotana petrolê de, neftê de, tesdîrê de reqem yek duneyê de ye. Ket pêş Siûdî, Siûdî ku 10 11000 10 11000 11 milyon bermîl difiroşe. Ket pêşiya Rûsya, Rûsya ku nêzîkî 13 heta 14 milyon bermîl difiroşe rojane, îro Amerîka reqem yek e duneyê de. Lê tiştine din hene, Amerîka Amerîka dîsa dike vegerê deverê ye, lê li vê li vê carê xiste bin navê petrolê de. Dîsa çend kesê me hene, em nabêjin nezan lê dil pak in. Dibêjin em ne mecbûr in, ma çima em em ji bo petrolê xortê xwe bidin bişînin şer? Madama ku welat diçe, madama ku bajarê me diçin, xortê me diçin, em ne mecbûr in îro Ji Amerîka re petrolê biparêzin. Ne ku em ji Amerîka re petrolê diparêzin, Amerîka ji bo me petrolê diparêze. Amerîka. Îro em bixwazin nexwazin pirsgirêka me yekem li Şamê ye, li cem Beşar Esed e. Îro be yan siba be em û Beşar Esed em kê li hevdu re rûnin. Çi kertên me hebûn, çi kertên me kertên quwetê Li dijî Beşar Esed hebû, li dijî rejîma Sûrî. Yek, me 3% ji erdê Sûrî kontrol dikir. Ev e berê bû, mixabin ew ev mesele ana nema. Me 3% kontrol dikir. Hebûna rejîmê li wê deverê tune bû. Piştgiriya dewletan a piştgiriya dewletan giş me re hebû. Koalisyonê, tehalufê me re bûn. Qewaidên Frensî, Brîtanî, Îtalî û Amerîkî li deverê hebûn. Genim û ce li cem me hebû. Petrol li cem me hebû. Îro rejîm ketî halekî pir xerab da. Ji kêmaniya petrolê, ji kêmaniya kehr li cem me kehrebe heye, li cem me av heye, Dicle û Ferat heye, li cem me Tebqa heye, kehrebe heye. Li Kobanî. Kehrebe 24 saetan heye qut nabe, li Şam heta roja îro 3 saetan kehrebe heye 3 saetan kehrebe tune. Xweşik vê meselê bifikirin. Ev tê watayê demekî petrol kerteke dexte ye ji me re li dijî Esed. Esed mesela kerta erdê ji dest me kişand. Îro Esed quwet vegire devir erê ser sînor kontrol biye lê hêza xwe anî. Hêza xwe êdî şande cebheya paşî ji me re. Li çi wextê em û Esed hev nekin leşker û cêş û eskerê wî hazir in deverê de. Berê jî hebûn, berê kêm bûn. Li Qamişlo hebûn, li Hesekê hebûn, kêm û newêro şer bikira çunkî em jê qewîntir in, eskerê me jê pirtir in, hadîne ameye heta dawî. Li îro Esed vegire deverê. Ma petrol, gerek va kerta zextê li dest me de bimîne. Nebêjin ji bo çi, nebêjin em ji bo petrolê em şer nakin. Şaşetiya yenekî an yeketî şaşetiya mala Talbanî nekin. Kesek heye ji mala Talbanî, navê wî Ranj Talbanî. Mala xayînan mala Talbanî çi digot wexta mesela referandomê û mesela 16 Oktoberê xeyaneta Oktoberê li ser Twitterê belav kir, bi Îngilîzî belav kir. Xweşik tê bîra min û li cem min heye. Got, Em wekû yenekê an mala Talbanî em ne mecbûr in xortên xwe, pêşmergeyên xwe yê feqîrên belegaz ji bo bîrên petrolê ya partî, bîrên petrolê ya Berzanî em bidin kuştin. Em şer nakin ji bo bîrên petrolê yê Berzanî. Ew dibêjin bîrê petrolê yê Berzanî ne. Bîrên petrolê ku Kurdistan giştî de zengîn bû. Dibêje bîrê em ne mecbûr in ji bo bîrên petrolê şer bikin. Lê em amade ne ji bo bajarê Kerkûkê heta nuqteya dawî ya xwînê di laşê me de hebe em ê şer bikin. Va gotin kengî bû? Di şeva şazdeh yan 15 yan 16 Oktoberê bû. An 15 an 16. Hîn heta niha hîn leşkerên Iraqê û Heşda Şe'bî neketibû Kerkûkê û neketibûn jî bîrên petrolê cih de ev tesrîh da got em ji bo petrolê şer nakin lê em ji bo bajarê Kerkûkê em ê şer bikin û derew kir. Ne ji bo petrolê şer kir û ne ji bo bajêr şer kir. Lê ji xeynî ev derew derketin ev nezaniyeke siyasî ye. Îro Kerkûk heger petrola wê tune be ma qîmeta Kerkûkê çi ye? Me a rastî were bêjî ma qîmeta Kerkûkê çi ye ji xeynî petrol û gaza Kerkûkê? Erdê sehrayê tu yê bajarî çi bikî? Dewletek îro Skotlanda ez di mînakan bidime we. Di mînakan bidime we çawa ku pere îro petrol çi ye? Pere dewê dewî perê. Petrol dewî perê. Çawa ku pere rola xwe dora xwe ya herî muhim e di meseleya siyasetê de. Erê li miletî feqîr û miletî normal şerê hev dikin li ser esasê siyasetê, li ser esasî mezheb û qewmiyet û eraq û filan û bêvan lê kesê bilind wextê ku tên ser masê rûdinin behsa para dikin. Skotlanda wextê referandom çêkir, dikira referandom çêbikira ji berî 4 salan. Londonê qebûl kir ku referandomê çêke û heger 51% we deng anî hûn dewleteke serbixwe ne Skotlanda. Lê got şertekî min ê tenê heye London got. David Cameron got. Got heger referandoma we bi ser kevê hûn bibin dewlet hûn ê ji Îttîhad Ewropî derkevin. Yek a duwemîn çi şirket û çi pereyê we û çi kesên karmendê we kesên we ku li Londonê an li Brîtanya kar dikin werin hemû vekişêne derkevine ji vir. Hemû ji vir derkevin. Wî êdî hûn namînin Ewropî, hûn ji Îttîhad Ewropî derdikevin, Yekîtiya Ewropê derdikevin. Çi pereyê we hebe wê ji Londonê vekişê, çiqas karê we hebe heger nîv milyonek heger milyonek kesî we li milyon kesî we li deverên din ê Memleke Mutehîde ji xeynî Skotlanda kar dikine wê ji wa deveran giş derkevin vegirine Skotlanda. Eva gotin du rojan ji berî referandomê ev beyan derxist David Cameron. Wexta ku ev gotin derket miletê Skotland hişyar bû. Erê. Referandomê dixwazin, serxwebûnê dixwazin falan filan filan lê wexta ku hat mesele bû pere, milet careke din xwe fikirî, wexta ku çûne referandomê, referandom şikest, milet got em dewleteke serbixwe naxwazin, em dixwazin tevlî Brîtanya bimînin. Sedê salan e şer dikin û ber xwe didin ji bo ku bibin dewlet, wexta ku derfet hate cem wan jî got em em dewletê naxwazin, em dixwazin tev Brîtanyayê bimînin ji ber ku pere ye. Ji ber ku pere ye. Mînakeke din ez bidime we. Katalonya, herêma Katalonya, Barcelona û wan jî referandûm çêkir lê Madrid, Îspanya bi wê referandûmê îtîraf nekir, nas nekir. Got ez referandûma we qebûl nakim. Lê Katalonya çima referandûm çêkir û çima dixwaze ji Îspanya veqetê? Erê ew jî ew jî li cem wan kulturê wan cuda ye, ziman cuda ye, dîroka wan cuda ye, tarîx cuda ye, her tiştê wan cuda ye û şerekî dûr û dirêj jî şerê sivîl li li Îspanya rû da berî 60 70 salî. Şerekî dûr û dirêj bi hev re kirin. Loma em dibêjin gelek herêm hene, herêma Bask û herêma Katalonya, herêma filan filan tim nav nav hev de şer dikirin. Gişka dixwast ji Medrîdê biqetin, ji Medrîdê cuda bin, dewleteke serbixwe çêbikin. Erê ruhekî netewî li cem miletê Barcelona heye. Dem dixwazin ji Îspanya veqetin, dewleteke serbixwe hebe, bi ala me hebe, bi filan filan. Lê Dewreke din hebû, roleke din hebû, çima miletê Barcelona dixwest bibin dewlet. Îro herêm an devera herî zengîn di Îspanya de Ketalonya ye. Cihê herî ku siyahe lê xurt û qewî ne Ketalonya ye. Cihê herî ku sînaa lê qewî ne û xurt e Ketalonya ye. Ketalonya salane Bêhtir didine Îspanya, bêhtir didine Îspanya û hindik ji Îspanya distînin. Zanî milet derî ban dide û ew wan dide û ji me'mel ji şirket ew ji derî ban didin. Bala xwe dayînê kê û heger em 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 10 milyaran salane em bêjin heger em 10 milyaran em didine Madrîdê li hemberî wê Madrîdê tenê milyarek ji me re vedigerîne. Dide me ew ew para me yanî çimkî Madrîd peran belav dike li herêman. Madrid nabêje wela pere ji Barcelona pir ji Katalonya pir hatin ez perakî pir dîsa bişînim Katalonyayê. Na Madrid wisa nabêje. Yani dîsa mesele pere ye. Û miletê Katalonya baş zanibûn heger ku referandoma wan bi ser keta û heger bibana dewlet wê Katalonya eyn biba wek Luxemburg. Luxemburg dewletek ew qasî çûçik e Navbera Belcîka û Elmanya de ye. Yani dibe ku ser xeritê jî xuya nake, bêrê nake. Lê tu were dexl ferd, dexl ferd ya herî bilind e di dinyayê de. Dibe ku ne ne reqemek bê, lê yani top 5. Yek heta pêncan. Herî zengîn e, dewleta herî zengîn e di vê deverê de. Çûçik e, milet hindik e û xweşik zane xwe îdare bike. Keteronê jî erê ji bo meselake netewî bi qewmî bû, lê ji bo mesela para bû ji dixwest ku ji Îspanya veqetê lê feşîlî. Loma ji we re dibêjim nebêjin em ne mecbûr in ji bo petrolê şer bikin. Iraqê dikarîbû hezar xortê xwe ji cêş û heşt û filanê bêvan bida kuştin da ku têkevê Kerkûkê. Kerkûkê de çi heye? Ma tenê petrol e. Ket kerta petrolê dest xwe de bêrin. Erê rejîmê kerta erdê ji me stand, lê hîn kerta hepsiyên DAIŞ'ê dest me de ne. Kerta petrolê dest me de dimînê. Kerta tehalifê dest me de dimînê. Heta niha em û tehalifê şirîk in. Bi mesela ji bîr nekin.